Ez bi te nexweşim yar, dil teng û tar û mar, min canê xwe pir xwar. Ez bi te nexweşim yar, dil teng û tar û mar, min canê xwe pir xwar. Amed bajarekî qedîm, bajarekî bîr û evîndarî ye. Tê zanîn ku 12650 sal e Amed bajar e û heta niha 33 şaristanî û medeniyet tê de derbas bûne û her wan rêçên wan mane û jiyana wanan ji wê demê heta vê demê jî çand û hunera wan berdewam kiriye. Tê zanîn ku Kelha Amedê 5 kîlometre û nîv e. Ji vî 5 kîlometre û nîvê 82 burc tê de hene û hindek ciya bilindiya wî 18 metre ye û Hindek ciya heta 12 metre jî bilindiya heye. Endamê UNESCO'yê ye. Di cîhanê de duyemîn e. Ji ber ku ya yekemîn ya seda Çînê ye lê ya Amedê Kelh û Benda Amedê jî di cîhanê de duyemîn e. Hem bi bilindiya xwe hem bi dirêjiya xwe. Lê cewaz e ji ber ku di nava Kelhê de jiyanekî mezin di Amedê de di nav ciyên dîrokî de mêjûyî de berdewam dike. Wekû tê zanîn Amed heta niha warên Mezopotamya, warên dilên Kurdistanê ye. Kolanên Amedê her daîm hereket e ji ber ku vê derê bajarekî qedîm e. Bazar, dukan û her wiha seyar jî hene wek ku niha jî li dîmena diyar e. Merheba bira şeway baş î? Xewet beşdar e sabî. Tu acûra çêdikî û ji ku derekê tînî bi çeşma behsa wan bike. Ji Mêrdînê, ji Koserê, ji Qiziltepê tînî û li vê derê difiroşî. Çawa ye acûr milet çawa jê hez dike gelo yanî xweş e evet. Havînan tenê ye newsa wekî na tinen acûr. Û tenê li vî heremê li alî me hene newsa. Cê me difiroşan. Belê bi çendan difiroşin mesela tiştekî wisa çêdikî 30,000 yanî. E. Kolanên Amedê acûr hûn li her cî karin peyda bikin. Li Koserê li Mêrdînên li wê derê tên tomarkirin ji bostanan Tînin li ser piya li gelek ciya difiroşin bi rastî jî temayê gelek xweş e. Berê li Amedê gelek cî hene ku li wê derê hişkayetî û tiştên zivistanî û her wiha bi havînî jî hene. Em niha li wan dikanekî ne ku gelek tiştên cure cure hene ji bo xwarinan, ji bo dermanên yên tebiî em niha li vê de ne. Kekê Abdullah ev wan tiştê ku hûn amade dikin piçek ji me re behs bike jê taybet ji bona zivistanê wan a. Evana giş erdê me ye mesela em xwe dajon. Em qurutmîş dike, em tê de dike, tîne virayê jarê difiroşe, dide miletê. Yanî hem ji bo zivistanê hem ji bo havînê hem ji bo sal 12 me. Û ji bo dervayên Amedê ji Diyarbekir ji gelek taleb dine. Gişî Tirkiyê re em dişîne. Belê. Ji hemû bajaran hûn Hemû bajaran em eynî ro dişîne. Mesela sala wext hûn çiqas çêdikin? Yanî salê ortalama 40,000 tam çêdike. 40,000 tam çêdike. 50,000 em çêdike. Xêr ji wî mesela tiştê tebiî jî hene wekû bîberin û wekû tiştên. Pulberiya ye mesela. Em wana giş Maraşê dixwaze, Urfayê ye mesela em çêkirin dide vê derê ne eynîsî. Belê. Yani bi xwe erdê we jî hene Erdê me ye ewra, em erdê xwe de dajo, darê me ye ewra em gişî top dike tîne vira. Îş û karê we çawa yanî welatî ku têne îş baş baş Yani çok şükür elhamdülillah. Zemana we dibe yanî. Baş e. Şorba me dikele. Baş e. Her bikele inşallah. Amin. Ev pirtûkxane bi rastî hem bi ku gelek mezin e û gelek pirtûkên yên cuda û cuda li vê derê hene navdar e pirtûkxaneya Ensar. Em niha li vê derê wek hûn jî di dîmê de dibînin gelek cihekî qedîm û dîrokî ye û herwiha havînan jî gelek fênik e û li vê derê hemû pirtûkên yên kurdî û yên zimanê din jî hene. Wek hûn niha hûn dibînin rêzimana kurdî, pirtûkên kurdî her kes kare li vê derê peyda bike. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Mizgefta mezin ya Amedê gelek qedîm e ji ber ku beriya îslamiyetê vê derê dêr bû. Wekû dîmen da xuya ye li pişta me, wê demê dêr bû her wiha piştî ku îslamiyet hat vê bajarê û hem dêr hem jî mizgeft bi salan bi hev re berdewam kir. Ev jî taybetmendiyeke vê mizgeftê ye. Beriya 900 salan bavê sîbernetîk sîstemên yên Kurdî El Cezîrî evê saeta tavê çêkir û diyariyên gelên Amedê kir. Berê demên borî de ev li ber şaredariyê bû lê anîn Mizgefta Mezin yan Amedê ji ber ku vê derê cihekî gelek dîrokî ye. Her demjimêr dema tav lê dide ew saet yanî demjimêr cihê wê diyar dike. Hûn bi xêr hatin. Wen li vê derê niha li mizgeftê çi dikin? Ez û hevalên xwe em hatine ku bigerin. Belê. Me got em her Ulu Camiyê em mizeke em bigere em fotoğrafa bişkîne. Wakîna. Em ji bo gerê hatine vê derê wisa? Bi dilê we ye gelo? Bi dilê me ye. Belê. Baş e. Tu dixwazî çek bêjî? Maşî Hasan Paşanî ciğer werd, ciğer tiya meşhur o. Noşî can. He. Win işte baza xwe pê geyrem tiyat. Dest xweş, dest xweş. Tu çi bêjî? Ez hatime digerim ne wisa? Erê em hatin em heval Muşkil re hatine? digerin. Em li vira rûndidin. Li Amedê rûdine? Erê, li Amedê rûndidin. Baş e. Hevalê min hatin Çermigê Erxenê. Belê. Em xwe digerin. Bo ana digerin? Erê. Baş. Merhaba û bixêr hatin. Çawan baş in? Be baş in, xweş te razî hûn çane baş in. Spas ser muşkê derê hatine? Wele em Diyarbekir Bismil hatine gund kîwî. Belê, hûn hatine bi Amedê ku bigerin ji xwe? Em xwe hatine bigerine Ulu Camî, Hazretî Süleyman, Belê. Çarşiya Şewtandî. Em hatine xwe bigerin. Wenek berê ez barim av ve xwar, ava E, ava şîfa li su em jî xwarin. Belê. Wele were. Ma tu xwar mêşkin e. Belê. Wele were. Baş e. Tu dixwazî çi bêjî? Ez ji kişa re selam re dişînim. Ez we kişa hez dikim. Em hatin vir me got bira dawê me qebûl bibin. Ya Rebî Xwedê her kesî dilê wan gorî dilê wan bidî wan. Gelek sipasê xwe ji wan dişînim. Tê çi bêjî? Ez jî silava ji her kesî re dişînim. Xwedana şîfa xêrê ji her kesî re bişîne înşallah. Duayê her kesî qebûl bike înşallah. û were. Gelek spas bo te jî here bê. Ji bo geriyana we jî serkeftin dixwazim ji we re. Li Amedê xwarinên ser pêl, goştên li ser pêl gelek navdar e û her wiha metemên yên Amedê jî di vî awayî de astekî di berz de ne, gelek bilind de ne. Em ê niha xwarina bi xwe çêbikin û em ê bi xwe jî tehm bikin, em ê nîşanê we bidin. Elî abî merheba. Merheba. Bi rastî îro dicem li ciyê te ne, em mêvanê te ne. Te xwarinekî gelek gelek xweş wekî herdem te ji me re çêkiriye. Eynî se rast e. Ji me re biçek behsa xwarinê we, goştên we bike. Hûn goşta şikutînin, çawa çêdikin, biçek behsa wan bike ji me. Keko em goştê heywanî mesela salek wan ê neqedandiye em wan goşta em çî dikin. Goştê me ê pez e, ê vê yora ye yanî vê yora me belda me goştê wê zehf xweş e. Belê. Yanî bi qeseba re hûn bi xwe dixebitin? Erê erê em dixebitin yanî goştê me jê rind e kîjan kalîtelî em wê goşta jê dikin. Yanî tiştê em çî dikin bû 24 salê me Em ser qalîte me çîk neda. Dewamî em qalîte, qalîte, qalîte dibêjin. Belê. Mastên we, devên we ku hûn çê dikin, ewa gelek kef digire û bi don e û xweş e. Ewî çawa çê dikin? Rûne ji çiflixê ji me tê. Belê. Evet, ji çiflixê mastê me gelek çîk e yanî şîrê me ê sîmenta ye, baş e. Goştên we yên yên bi estê jî gelek bi tem e. Yanî ji kebabê cudatir, ji mirîşk û ji tikeya wan a cudatir, goştên we yên bi estê jî Gelek bi tehm çê dikin. Yanî ew hem destkariya we ye, hostetiya we ye ya ya goşt bi xwe ye? Hem hostetiya me jî pir rind e ser wî hawî. Yanî hostetiya me zaten ê bixwin dibên yanî herin Sultan Ocakbaşî li wê dere goştê wî, xwarina wî tehm bikin û hêja xeber din. Evî kebabê jî evî kebabê jî ku niha navê restorana we li serê ye. Navê. Sultana Kebaba Sultan. Erê a Sultan jî ew jî bû 24 salê me em Sultan kebabî çêdikin. Ew jî zehf xweş e. Tehma wê erê ji mirîşkê em çêdikin ama tehma wî pir xweş e. Pir rind e yanî ê bixwe yanî dibê ez dîs bixwim. Ji xwe ez her daîm dixwim. Te hergavî bû 24 salê 24 sal e bînerên hêja bînerên hêja 24 sal e ez dema têm evî metemê bi rastî jî ez heger Sultan nexwim biçim Wekî kêmasî kê ji bo ne wisa? Eynî were rast e. Destê we xweş be. Sax bî. Hefiyet bi birê min e. Û ji birê xwe bêjim yanî senetê me ji 12 salî de em dest pê kirin. 16 salî de 17 salî de hostetî min dest pê kiriye bû 37 38 salê min e ez bi hostetî olarak yanî carve kir hoste olarak ez yanî bi nav û deng olarak Navdarî ji navdariya te ji xwe kes xem nake. Û her wiha ew tiştê min pêşkeşê xelkê jî dikin zalate ye, savar e, dew e, mast e çavê xelkê tijî dike. Rast e. Dema çavê wan tijî dibe ji xwe zikê wan jî tijî dibe. Rast e. Gelek spas bo te û dest xweş bo amadekarîn te jî û her serkeftî bin inşallah. Sax bî. Gelek gelek spas. Dema Rêveberiya Îslamiyetê ber ku bi bajarê Amedê ve tê, li vê derê ji heft heyvan şer dikin. Bi ser nakevin, piştê wê diçine Meya Farqînê yanê Silîvayê bi dest dixin û careka tê dizivirin têne vê derê. Piştê wê demê careka din şer û pêvçûnan dikin û her wa bi xwe kurê Xalid bin Velîd Silêman li vê derê ew jî şehîd dikeve û ji wê demê hetanê vê demê ku bajar teslîmê îslamiyetê dikin bi peymanekî wî çêdikin. Di peymanê de jî Kesên ku mesihî ne, kesên ku ne îslamî ne dibên ku wê mafên me yên bazirganiyê û her wiha mafên me yên jiyanê hûn ê biparêzin, em ê jî xifleya yanî mifteya siwîca ya bajar teslîmê we bikin û û her wiha ji wê demê şûnda îslamiyet tê senterê Amedê, tê navenda Amedê û û ji wê demê hetanê niha berdewam dike. Li Amedê li gelek ciya dêr û mizgeft tevlî hev bûne. Li vê derê dêra Ermenan, dêran Keldaniyan heye. Werwel vî rexê jî mizgeft hene û her wiha hemû jî dîrokî û mêjûyî ne. Em niha dema ku digerin jî wek ku di dîmena de jî diyar e li her du alî me çep û rastên me jî dêr hene û wan dêran jî û wan minareyan jî navdar in û gelek gelek qedîm in. Ev stûn çarsitûn di cîhanê de yekemîn minareya ku li vê derê ye. Nimûneya wî li Anadolê çi ti ciyan tine. Teqrîben beriya 500 sal zêdetir ku ev hatiye çêkirin û û her wiha di wê demê de Li ser çar stûna hatiye çêkirin. Li çar stûn tê wateya wî ku ev e wekû welatiyan dibêjin ku wekû çar mezhebên yên navdarên yên îslamiyetê ne. Xet xetên wî hene û herwiha ayetên yên îslamî jî ayetên Quranê jî li ser hatine nexşekirin. sibe min got ez ê bi çiya û bêlanê bilind diketim. Gelê rabe min got gelê kur bû ez daketim. Le xewka min hatî ez raketim. Ez ê çiqa di dilê xwe de bilind difiriyam hewqa alçax diketim. Dilo tu razayî qelbo tu bi xweşiya li feleka malxira bi sê dengê eylî batikir. Hela rabe. Feleka malxira sê dengê eylî batikir. Gedê rabe min got emrê te ji 70 salî derbas bû 80 sal kir. Gedê rabe min got heval û gira terk li te kir. Wela emrê te derbas bû li dinyayê te ti kar û emir nekir. Gedê rabe min na malxira nêzîkiya emrê te kir hayê felek. Ax yar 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 felek. Bêyar yar felek rebiyo Zibe min got ez ê bi çiya bêlanê bilind diketim çiya belekînê Wela rabe min got dibinî de çav kanîne kewê gozelê got gel çingirane nikare refê xwe bigerîne Gedê rabe min got salê carekî zê qûçekî lê datîne felek xayîne qûça min diweşîne lema serê dilê min bûye 366 e lemo birîne ez ê hewqa li ser doxtor û tebîba digeriyam doxtora ez bextê te ketime dermanê birîna min li ba te ye ya te nîne. Lo doxtora. Bilmez o nezano cara be dermanê birîna delva min tenîne. Tîra eşqê li serê dilê te da dermanê birîna telbalî xaliq rebê alemê rebê jorîne. Cara ve destê xwe nava destê min bixîne. Em ê li jorê tewkiliya xwe bikin bi Rebê alemê, li jêrê bikin bi Şahê Nexşîbendî Şêx Hecî Ebdilayê Hecî Heyder Bavê Eceladîne. Em ê gelê rabe tu bala xwe bê li ser ziyareta em ê bigerin. Em ê xwe bavêjne ocaxa bavê Şêx Ebdilbaqê gelê rabe min got em ê xwe bavêjne ocaxa. Gedê rabe bavê Şêx Evdirehîm gedê rabe tu bala xwe bide kekê Şemsedîne. Em ê xwe bavê. Ocaxa Çoreşê gedê rabe ocaxa bavê Şêx Evdilbaqî Mala Îbrahîmê çavê şîne. Wela rabe min got ra dua bixwaze ji Xaliq re wê alemê zatekî kubar e belkî dermanê birîna delbalî e xwe bişîne ha ê felek ax yar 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 felek bê yar yar felek Rebiyo Sibê min got gemî diçûne mane kelek xelkê unda kiriye teke û tûkê malê dinya li kemnê unda kiriye bavê Celadînê ax Rebiyo kanî çavê belew. Em niha li mala dengbêjan e, amade ne li dîwanê, em dixwazin ku piçek ji wan rê bibihîzin ka ku ew vî hunerê çawa dimeşînin. Rêdûr Serkan tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li we be, Xwedê ji te razî be. Piçekî ji me re behs bike da ku tu jî karê dengbêjiyê dikî. Min ji bira heta vira ser çavê me ser serê me re hatine. Belê navê min Serkan bi nava gel de Rêdûr tê naskirin. Ez bi eslê xwe ji Sêrtê me sala 2004 de El Batmanê çêbûme. El li Serhedê jî mame. Ez ji bira derbasî Serhedê jî heft heyt sala Serhedê mame nava dengbêjê Serhedê ji xwe pandora dengbêjiyê ji dengbêjê Serhedê li min kir. Navdar in, gelek navdar in. Belê. Ji wê dirê pandor li min kir. Îca paşê em piştî heyt salê ku em li Serhedê jî man em Serhedê hatin derbasî Amedê bûm hatime mala dengbêja derbasî Dîcle Firatê bûm daha pandora dengbêja li ser min çêbû şingê heta vê gava du salê min diqede em. Xebatê xwe yê dengbêjiyê li vir derbas dikin. Ê baş, ser xêrê be û pîroz be. Kerem ku kam yeka gelerî jî bixwînim bi hev re. Kerem. Belê. Da ser me da ser me sîka da rê da ser me da ser me da ser me me çavê belek şerme. Da ser min da ser min sîka darê da ser min da ser min ha da ser min ji çavê belek min şermin. Da ser me da ser me sîka darê behare da ser me da ser me me çavê belek şerme. Da ser min ha da ser min sîka darê biharê da ser min ha da ser min min ji çavê belek şerme. Xew xweşel paxla yarê da ser me da ser me Xew xweşel paxla yarê min çavê belek şerme. Da ser min da ser min xew xweşel bel beşnarindê da ser min ha da ser min min çavê belek xwarê. Da ser me ha da ser me sîka darê payîzê da ser me ha da ser me sîka darê payîzê. Geştyarên navxweyî û yên derve yên Amedê dema werine vê derê heger neyînê pira deh derî nebînin wekû li Amedê geriyana xwe bi dawî neanîne. Ji ber wê hêndê hem bûk û zava hem jî yên malbatên wan têne vê derê li ser pirê wêneyên bûk û zavatiyê dikişînin, dîlanê digirin, govendê digirin û her wiha rojên xweşî jî rojên evîndariya jî evîndar têne vê derê wêneya dikişin. Geştyarên derva jî ji bo wan gelek balkêş e hem ji ber ku kevnar e hem ji ber ku geştyarî ye li her du aliyan jî cihên daniştinê û çay û vexwarinê jî çêbûne û her ku diçe nûjen jî dikin. Bînerên hêja di bernameyekî din de em ê li bajarekî din kevneşopiya wan, herwiha şaristaniya wan û dîroka wan ji we re ragihînin. Bimînin di xêr û xweşiyê de.